Gösteriyor. Abla ben, ha, ben canım burayı aradım. Belki canım yine aradım abi yani. Her türlü. Hep gözlerine sokalım. Fotoğraf çek, fotoğraf çek. O şeyde çağır. Ee, Süleyman o Ez Cülemergê hatî me navê min Nazîme ye, navê kiçika min Hatice ye. Ev e 6 sal e kiça min e, lîse bîr bû ji mektebê ya revandî. Ev e sê sal e jî bavê wê kuştî. Ez hatîme vêrê derê vê çadirê ev e salek e. Ev e 486 roj em hatîme derê vê çadirê. Em bo biçikê dixwe hatîne. Bêjin gazî biçikê dixwe dikem bêjinê were. Neheqiya li me hatiye kirinê. Kiça min were bavê te PKK kuştî qesta dewleta xwe bibe bike. Ew Selahedîn Demirtaş bêje cergê min dixişît bo biçûkên me ma cergê me nasişît bo biçûkên me. Em hes nakin bila ew jî bêjî dika bila ewladê serê çiyayê hemî bên dayê paşê bila ew jî ji hefsê derkevîtin. Ez gazî kiça xwe dikim were kiça min teslîmî dewleta xwe bibe. Dewleta me ye baş e. Ne girtin heye ne çi tişt heye. Ma dilê te namîten ve kiçan bavê te yê kuştî were qesta dewleta xwe bike. Dira te dikin. Wallah bavê te yê kuştî berê xwe de me ka em çi hali dane. Were kiça min teslîmî dewletê bibe Hatice. PKK bêbextiya li me kirî bavê te yê kuştî. Tu were dibêjime kiça xwe were qesta dewleta xwe bike. Dewleta me baş e. Xwedê qebûl naketin. Em neheqiya li me hatiye kirin tu heman nava da tu bo çi dikey li wêrê? Çi heqê te li wêrê heye? Ez Wanê Gulpınarê hatime. Navê min Gevez Erdinç. Navê kurê min Mikail Erdinç. Marmara Üniversite dixwand. Avukatlık dixwand, hukuk dixwand. Burada kandırmış kirin, kaçırmış kirin, firotin, birin. Bira were. Dibêjin Avrupa heqlerî, Avrupa heqlerî. Madak Avrupa heqlerî heye. Silhedîn Demirtaş re heye, ev jî Silhedîn Demirtaş e, ev jî avukat bû. Ka heqî wî? Kurê min jî hukuk dixwand. Ew jî avukatlık dixwand. Eğer Avrupa heqlerî hebe, heqê me jî heye. Bira heqê min jî sewrmiş ke. Heqê kurê min jî sewrmiş ke. Min 6 sal e kurê xwe nedîtiye, min dengê wî nebihîstiye. Ez jî dixwazim bira kurê min were. Ez dîsa gazî dikim ê bira were, bira netirse. Ti kesek bira wî netirsîne. Dikey Adıyaman, Cülemergê hatîme bo Hemze için geldim. Hemze kurê min biçûk bû, mektebe kaçırmış kiriye biriye. Kurê min kandırmış nekiye, kurê min revandiye mektebe. Ez bi xwe borî me ez bi xwe ji ber ez boyî min ber wê erebê re û ereba kurê min tê da jî rexê mektebê bûye. El gel axivtî me qet cevab neda min sê zalam li ber bû. Min got he kurê min nedîtiye cevab neda min. Ez boyî min ji ber mektebê borî me ew erebe Gelê me ve çoye wê gavê kurê min tê dabû. Haber bom hat got hingê kurê te erebê dabû. Devê bandkê bû destê tu girêdayî bû. Kurkî neşebû cevabê bide te min. Êkiş gun êkiş verê çoye li biçûkê xwe geriyaye. Çoye bi ser kurê min hilbûye. Kurê min bû dikîçik. Got bûye tu kur hindî gel axivtiye kurkî newêya bû cevabê bide te. Zalam gotiye ez ne PKK me ez jî miletê heme kurkî şinû dî gotiye. Kurkî gotiye ez Hemze me navî Mihemedim, Hecî Mihemed, Mihemedê Reşû. Ew gotiye tu niyasî gotiye er wela ez niyasim bapiyê te. Cevab bo me hatiye gotiye me wela kurê hewê kampa Xaxûkê. Ez û babê û her du çûyîne wê yê. Em çûn serokê aso qederekê wê vebirin babê û mal ser rê. Hindî ma babê bi babê û neçû babê û mal ser rê erebe hatiye li ber pêt babê sekiniye. Kurê min tê de bû. Kurê min biçûkê 9 salî ye. Kurê min neyê revandinê min, kurê min neyê nav PKK bû. Kurê min nizanî pêlavê bike tepê xwe, nizanî yemekî bixwe, min yemekî bi dest dida kurê xwe. Ez kurê xwe HDP dixwazim. HDP daye PKK. Ez kurê xwe ji HDP dixwazim kurê min bide min. Ez hingê şêre çim heta kurê min bide min. 120 roj ez û babê mayne bi dinyayê. Min divêt kurê min bêt kurê min were ana qurban çilte nake min reve kurê min nemîne nava kafira de.